Sinan Halet şahara eğitim seni perverdeya sekreteriya perverderiye dikim. Bu ise sala seyemine pişbir Sernave Hüseyin Deniz emçe dikin. Hüseyin Deniz de serikani jiyana xwe berdewam dike. Mamoste bû sala darba heşta sala 1908 da hatû binçavkirin mamosteligî havitin durangejî rojnamavanligî dikir. Dema ku rojnamavanligî dikir sala 1992 da li Ceylan Piranê hatû qetirkirin. Em jî eğitim sen şaharayê ser navê Hüseyin Deniz vay sala sisiyayê em piştpêrgê çîrokên zimanê Kurdî em derdixin. Armanca me zimanê me bi rastî xetereka mezin dayî. Em dixwazin ku mirov gelê Kurdistanî çîrok bi zimanê xwe şorê bikin, bi zarê xwe re, bi zimanê xwe bîr nekin, bixwînin, bi zimanê xwe binivîsînin. Em jî sernavê eğitim sana Rihayê dixwaziya me ew e ku ji bona zimanê Kurdî û lehçe zazakî hewkî xebata me ser vî avî hey em dixwazin ku hewkî pêş rakeve zimanê me zimanê Kurdî. Ziman bi rastî çand e, her gelîra çand e dîrokê nasnameyî. Li berê ji welatê me va tu cara zimanê Kurdî nêw zimanê fermî. Dixwaziya me ew e ku di dibistana da zimanê Kurdî wa zimanê fermî. Em ser wê xebat dikin, em ser wê piştpirka çê dikin. Çi dest me têse sewa zimanê Kurdî em dixwazin ku hewkî pêşkeve bike em wê xebatê çê dikin. Wa ya herî pêşî li serî me hat dema ku ez bixwe jî çûm dibistanê me herfek Tirkî nizaw. Ji bona wê jî me kêmasiyeka pir mezin alîkarî dersa da me kişan pir zehmeteka mezin bû. Em dixwazin ku hemî miroviyanên di vê coğrafiyê da sadece Kurd û Kurmajinê kîjan ziman henin se wana dibistana da xwe pêş kevin dibistanê da zimanê wan wa zimanê fermî em ser wê dixebitin. Niha jî mamosteyê dibistanê me ez pola yekemîn dame. Mesela hinek delebê me henin Sûriyê Erebin. Yani kanin ser wan jî ev bikim. Dersa da mêze dikim dersê matematikî da bi rastî pir pêş danin. Ama dersê Tirkî dersê din da jî kêmasînê nika xwe îfade bikin. Va rasta gelê Kurd gî zarokê Kurd gî kişan gî ew kir. Em bixwe jî me pir kêmasiya wî dî. Ku mirov zimanê xwe bikese yani bi pedagojîk jî dibêjin aliyê akademîk da pir pêş dikevin. Tişkî wir rasteka wir hey rastiyeka wisa hey yani em wê zanin. Piştpêrka me bi zaravaya Kurdî kurmancî û zazakiyê em dixwazin ku mirov bi kurmancî û zazakî serî lê bide piştpirkê. Hemî kes kanin binivîsinin. Hemî kes kane piştpêrkê xwe çîrokê xwe bişîne piştpirka me va em seba Rihayê nakin Tirkiye, Ewropayê, Orta Doğûyê ki derê zimanê Kurdî ki kane binivîsine ew bikese kane piştpêrka me serî lê bide. Me da heya yekê Golanê mirov gerek çîrokê xwe bişîne piştpêrka me. Di 15 Golanê roza zimanê cejna zimanê Kurdî da jî em ê 15 Golanê em ê çîrokê xwe em ê eşkere bikin. Va sala sêyemîn va du salin me çîrok ki hatî baş navan da nedehek tene me ew kirin va sala yekemîn va çîroka va pirtûka me. Va jî sala duyemîn em dixwazin îsal jî çîrok me ra werin em navan da wan têkin pirtûk û bira hewkî tişkî qatîn bi armanca me ev e. Daxwaziya me ew e ku mirov ji malê xwe da di zarê xwe re kurmancî bi zimanê xwe şorê bike di malbata xwe da. Va sadece şorkirinê ne pirtûkê kurmancî bixwîne, kurmancî binivîsîne. Ser wê çiqas zimanê me pêş da kevese û em ê baş bû û kêfa me xweş be ser navê eğitim sen şahrayê.